Di kesayeta şehîdên pêşeng heval Fuat û heval Riza de û şehîdên meha Gulanê de em hemû hevala vedixwînin deqeyekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Em destpêkê şehîdên Şoreşa Azadiya Kurdistanê bi bîr tînin. Em banga Rêber Apo ya sedsalê ya Civaka Aştî û Demokratîk silav dikin. Em Kongra pkk a dazdemîn li hemû kesên azadîxwaz, kesên aştîxwaz pîroz dikin. Em bi navê gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ji bo mîsogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêbertî em di çalakiyê de nin. Em dizanin ku em pêbawer in ku yekane riya xilasiya ji kaosa di nava civakê de bi destê sîstema desthilatdar hatiye avakirin, xeta Rêber Apo, perspektîfa Rêber Apo ya civaka aştî û demokratîk e. Rêber Apo ji bo gelên bindest, ji bo jinan, ji bo mirovahiyê, ji bo parastina nirxan, ji bo parastina baweriyan bû dengê aştî û azadiyê. 52 sala tekoşînek tê dayîn ku di vê tekoşîna 52 salan de gelê Kurd polîtîkayên înkar û îmhayê yên li ser gelê Kurd dihat meşandin, bi tekoşîna xwe, bi pêşengtiya Rêber Apo, bi pêşengtiya Tevgera Azadiya Kurd vala derxist. Erka me wek civak, erka me wek gel, erka me wek jina ew e ku em li derdora banga Rêber Apo ya Civaka Aştî û Demokratîk kom bibin, em xwe rêxistin bikin, çawa ku Rêber Apo got, pkk tenê ne partiyek e, pkk jiyanekî ji serî heta binî nû jiyankirin e, nû jiyanek dana avakirin e, em jî li ser vê ferasetê, em jî li ser vê perspektîfê bikarin li derdora paradigma Rêber Apo xwe rêxistin bikin. Dema ku me xwe rêxistin kir, me xwe azad kir, me karî em desthilatdariyê di hundirê xwe de, di mejiyê xwe de li ser xwe bişkênin, wê demê em ê bikarin azadiya fîzîkî ya Rêbertî jî mîsoger bikin. Ji bo vê çendê em bang li gelê Kurd dikin, em bang li gelên li Kurdistanê dikin, em bang li gelên li Rojhilata Navîn dikin ku Berî niha sed sala civak bi destê sîstema desthilatdar hat parçekirin, lê vê carê di pêşengtiya civaka Kurd de civak wê qedera xwe neke destê desthilatdaran de, wê qedera xwe neke destê berjewendîperestan de. Civak bi rêxistinbûyîna xwe wê bikare pêşeroja xwe bide avakirin, pêşeroja civakê, hêmana bingehîn ya parastina civakê xeta Rêber Apo ye, bîrdoziya Rêber Apo ye. Em wek gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî di vê de bi biryar in, em ê vêna bi ser bêxin. Ji bo vê yekê em dibên bê serok jiyan nabe, bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo.